Belê, li pêş em spasiya we dikin û em sersaxiyê ji malbata şehîdê xwe Selah Şivan Xidir Naso re dixwazin. Zarokî di wê emrî de bi rastî êşeke geleke mezin e. Em zanin miletê me Êzidî dîm van êşa, van zehmeta dibîne, taybet aliyê zaroka wextê însan dibîne, qêrîna dakê wan bin, bi rastî êşeke geleke bi zehmet e, geleke mezin e. Bes çi bikin em bêjin qedera me miletê Êzidî ye belkî bi vî rengî. Adî em şifaya xêrê ji birîndarê xwe re dixwazin. Heke êrîşa heke do saet 10 û nîvê sibehê li ser meclisa ma Sinûnê pêk hat. Ev rastî ev ne êrîşan bêjin cara yekê heke di ser miletê me pêk tê û di ser rêveberiya me xweser pêk tê û ez bawer nakim bibe êrîşa talî jî. Ji ber wextên bêjin em Êzidî ne êrîşê ser me yê, wextên bêjin em Şingalî ne êrîşê ser me yên. Êrîşa em bêjin ev jî wek wê êrîşa heke li wextê Şehîd Dijwar Feqîr û wextê Meclisa Xanesorê ev jî êrîşeke bi wî rengî bû. Bes bila em xwe nexapînin ev êrîş belkî cidayî wan êrîşa bû. Cidayî wan êrîşa bû. Çima em bêjin cidayî wan êrîşa bû? Ev pîlanek bû. Ev êrîş ne di ser wek em bêjin rêveberiya xweser hate kirin. Ne di ser aliyê heke dibêjin me mesela hinek însan derdikevin û dibêjin nizanim di ser filanî û bêvanî hadir bû yan ev tişt ne di ser heke bêjina me heval hatiye kirin. Ev êrîş li ser miletê Êzidî hate kirin. Ev pîlanek bû bi zanebûn di nêv milet dan û bi zanebûn di Milet kirine qurbanî însanê medenî. Însanê em bêjin emrê kiçik zarok. Yanî heke bûne qurbaniyê hinek siyaseta. Ev êrîş girêdayî wê çalakiya heke çêl û hinek roja berdewam dikir. Ev êrîş girêdayî wê êrîşa heke di ser xelkê me yê Digurê û nehya Sinûnê hatiye kirin ji aliyê dewleta Iraqê ve. Hikûmeta Kadimî ve. Ev êrîş girêdayî wê wê derewa heke Partî Dîmoqratê kirî û gotî şerê çêbe lazim miletê Êzidî ji Şingalê derkeve. Ev êrîş girêdayî wê ye û ev gropê heke navê xwe kirîne gropê Şebab misteqilîn, mixabin û berî nuha jî me got heke misteqil hebin berî her însanekê mê pêşwaziya misteqila kin. Bes însanê bi navê misteqil de care yanî bi vî rengî bê em ê ji îro pê ve ew kin û em ê navê wan eşkera jî kin û em zanin kî ne û em zanin çi dikin û weke gotineke Hecî Qîranî helbesteke wî hebû rêza me jê re digot em zanin ji kî alê re tajî ne. Em zanin ew ji kî alê re tajî ne û kî ne. Yanî ev bi vî rengî bû. Ew kesê heke dibêjin em berpirsyarê Êzidiyan e ne berpirsyarê Êzidiyan e. Heke dibêjin em hêza Êzîdxan in jî em ê vekirî bêjin ne hêza Êzîdxan in. Hêza binemalekê ne û ne bi tir. Em vekirî em nabêjin xwe dibînin berpirsyarê Êzîdiya yek ji wan daxuyaniya Heyder Şeşo. Daxuyaniya Heyder Şeşo Heyder Şeşo êdî mesela ew zimanê xwe vê êrîşê dike sto xwe. Heke însan ew bike vê êrîşê Heyder dike sto xwe. Ez dibêje di gor melûmatê ji me re dihatin civîneke di wir bû. Kesê di berpirsyarê di wê dirê di kom bûn. Nizanim şanze nizanim çend duwanze birî şehîd hene, hev çend birîndar hene. Yanî mazel tu van melûmata hemûyê zanî yanî ev ji xwe tu dibêjî ez im. Bes em jê re dibêjin bila tu Êzidiya di vî rengî de nexapînî ew kesê melûmata de te ne rast e. Ew kesê van melûmata de te Tu bi wan re hûn Êzidiya dixapînin. Em vekirî bêjin. Kesê heke di wê civînê de dibêjin civîn di wê derê de hadir ev însan in. Û meclisa me meclisa mecliseke medeniye û mecliseke yek Çekeke bi tenê jî tê de nîne. Yanî hitaba here jî here nebû çi re nêzîkî esayîşê bû me digot hewce nake. Yek ji wan Brahîm Derwêş Evdî ji mala Evdiyê Mirad e dinya hemû nas dike. Ev pkk ye, ev kadroyek e. Yanî hatiye serdana wê meclisê kiriye, çayek vexwariye. Êdî tir Xelef Qasim, Xelef Qasim Heso, xelkê xwe yê Sinûnê ye, çend hemû nas dikin û dîmenê wî jî hene wextê destê şikestî. Xelkê Sinûnê endamê meclisa me ye. Xelef Qasim Çûko ji eşîra me Feqîra yê Sincêr, Endamê Meclisa ma giştê di wê dirê hadir e. Selah Berces berpirsyarekî yanî em bêjin endamekî ragihandina Êzîdxanê ya, Akira TV ya. Di wê derê bi serdan hatiye ba textor û textor gotiye re ciyekî istirahe bike wek malûmatê ya ke ji me re hatîn. Hatiye di wê dirê istirahe kiriye birîndar bûye. Celal Brahîm Silêman Saîqê mey borika hatiye di wê dirê strahekê bibe bi şoxlekê hatiye di wê dirê îsekî hatiye strahekê bibe di hedîqê dê rûniştiye çayekê vexwe. Emîr Emîr Xirto Xelîl çaçiyê me zarokî emrê xwe yê kiçik heke çaçiyê wê miclisê ye ev birîndar bûne. Wê dîtir jî mixabin Saleh Şivan Xidir Naso, Bi rastî jî ew zarokê heke di wê mektebê de şehîd bûyî gelek dilê me pê îşe û em wek Meclisa Rêveberiya Xweser em sersaxiyê ji wan re dixwazin û heke gehişte şehadetê ev însanê me ê te heke birîndar û şehîd bûn bes birîndarê tena jî giran bûn belkî di destpêkê em bibo lêborîna xwe ji hemû Însanê heke godariya ragihandina kirîn û heke hinek hevala gotî di do ne, hina gotî yek e, hina gotî ji ber malûmat dihatin. Ji wan jî heta do Saleh ê ragihandina Çira TV, Saleh Berces hina xe dabo ber ser wî asasî got di nev jî şehîd ketiya. Ma got di şehîdê me hene. Bes pişt dengê ew derket got ne rast e. Ne xêrxwazê dê zidiya av vî şiklî ew dikirin. Ew dibêjin malûmat ji me re hatine yanî însan civîneke di wê derê bû. Eslen rojê çarşema em civînan nakin. Rojê çarşema istiraha me fer yanî em bêjin a resmî ya. Hinek meclisê me derê meclisa venakin. Bes meclisa Sinûnê û meclisa Şingala min dibêjin dê wek bajar de ne navend in, em dêrî nagirin. Ev çima hevqas dijminatiya Êzidiya dikin? Bes em di vê derê bangikê di pêşmergê di wan dikin. Pêşmergê di wan dikin bila neyne xapandinê wan. Bila neyne lîstokê wan. Û bi hinek yanî em bêjin zimanê cida ew nebin û ev însan êzidiya dixapînin û ne rast in. Yanî em vekirî dibêjin ev dûrî rast e û ev ne rast e. Em bi vî rengî daxuyaniya heke Heyder Şeşo ser Rûdaw ew dikir. Ji xwe wê demê em jî bi Rûdaw re di ser têlefonê beşdar bûn. Bes exlaqekî Partî Demokrat heye bi rastî ne exlaq e. Wextê kesê heke rastiyê bêje dengê wî qut dikin. Belê tiştê te gotî ji xwe em jî zanin doh dema heke vêrîş pêk dihat ew kesê heke dibêjin grûpê şebabên misteqil ji wan deh însan ji wan li Hewlêrê di rûniştî bûn. Û ve navê wan em naxwazin navê wan ser ragihandinekê bêjin. Di vir de em zanin kî ne û çî ne. û çi kirîne jî dema heke êrîş pêk dihat îctîmaê partî bi parastin û mîtê re dikin. Îdî em dibêjin bila însanê xwefiroş bes ticaretiyê bi xwîna zarokê dêzîdiya bikin. Bila bes bibne sîxur û xayîn û xwefiroşiş dijminan re. Em vê dibêjin. Û heke do saetê êvarê de hinek mesela em bêjin milet kom kirin û bin navê Grûp Şebab de û hatin gotin derê navenda Asayîşa Êzidxan. Hî saetê destpêkê binêrin vê derê em zelal biaxivin. Hî nizanin şehîd û birîndar kî na, çî na, derbet kê derê ya. Hinek ragihandina digot asayîşa Êzîdxan çêbûya. Hî ji di wê derê digotin bila asayîş derkeva. Hinek nepsa heke roja heke digotin bila miletê Şingalê derkeve wê şerê dest pê ke. Hinek ji aliyekî ve defeandî bûn. Eynê di vê jî de pîlankirî bû. Hema çi êrîş çêbû got bila esayîş derkeve. Ev êrîş ne ser esayîşê hatiye, çalaqê esayîşê jî ye. Yanî di vê dirê ser meclisê ev wî rengî. Heke do hatin jî hinek însan rêza me jê re heye. Belkî dilê wan îşa, belkî dîmenê wan zaroka dîtin, çima bûyerê vî şiklî têne kirin, hatin. Hinek însan ji eyneteke safî, bê filan û bêvan ja wan e baştir e hinek însana xapandibûn. Bes hinek însan ed metfû bûn û do belkî ragihandina we jî şopand û êd emnê wetenî jî wê dirê dîtin û ê cêj jî dîtin û wan bi xwe xwe dîtin. Heke ji wan îro me gotiye hina jî got em ji aliyekî ve defeandî bûn. Û ev vanê hadir e. Bes me nexwest em mişkîlan nêva Êzidiya de çêbikin. Em vê bangê li hemû dayik û babê Şingalê dikin. Li hemû xwîşk û birayê xwe Şingalê dikin. Bila di bin navê Partî Demokrat û pêşmergê di wan û heke di vê derê filan û bêvan serpereştiya wan dikin, bila neyne xapandin, bila vî rengê û nekin. Ji ber me gelek sebir û gelek tehamilî kiriye. Me gelek xwîn û gelek cangorî di vê oxirê de dayne. Em nuha dibêjin, em hîvî dikin, em destê wan dayik û xwîşkê xwe, wan dayik û bavê xwe maç dikin, bila zarokê xwe jê re bêjin neyne bi vî rengî neyne xapandin. Heke dibêjin misteqil, di vê derê di bi rêya ragihandina we, Ez vê bangê dikim bila 50 însanî misteqil bi tenê be, soz be tiştê xwest ez jê re bikim. Bi navê Rêveberiya Xweser ez sozê didim. Bes 50 însanî bi tenê ji Şingalê derkeve û rast be misteqil bin. Bes heke di bin navê hinek siyasetê dîtir de û di bin navê hinek partiyê dîtir de û hinek hêzê dîtir de bên û bêjin bila asayîş ji vir derkeve, Bila qisûrê efo kin. Wê nikaribin pîlanên xwe pêk bînin. Heçî cara karibin hêzê dî hema ji Şingalê derînin, cêşê Iraqê ji Şingalê derînin, em nidwetenî ji Şingalê derînin, heş di Şingalê derînin, hingê bila ne hewce çê bêne va me jî, ez ê bêjmêtê em ê derînin. Yanî van tişta bila bes bi navê hêt avêt xwefiroşid heka Şingal firotîn, bêne xapandin û êrîşî zarokêd xwe bikin. Asayîşa Êzîdxan kî ye? Zarokê wan in. Ê heket Şingalê dema van hêzê direvîn û bazê dan, canê xwe kirîne qurban û di ber xwe dayîn, ev zarok in û ew zarok wê karibin Êzîdxana xwe biparêzin. Siya we dikin û em vê bangê dubare û sêbara Ji xelkê xwe dikin, em ji dayik û xwîşkê xwe dikin û em vê daxwazê ji wan pêşmergê heke di belengazê ji ber dirê weraqê xwe diçine wê dirê bila neyne xapandin di bin navê mala şeşo filan û bêvanê de heke bişînin û û tiştek çê bibe yan hinek însan ew bikin hinek bêne kuştin û dûra Êzidî bêjin xwe bi xwe Êzidiya ye ku do kuşt. Em vê hîviyê dikin û vê nekin ew pêşmergê di belengaz em ne ji rêveberiyeke wan re dibêjin û em ne hîviyekê ji wan bes em ji belengazê di xwe de Êzidiya dikin û em dibêjina mezin û muxtarê xwe yê di Sinûnê jî em hîvî dikin û neyne xapandin. Ev pîlaneke mezin e di ser Êzidiya ne li ser Sinûnê ye û ne ser me ye û ne ser we ye ser Êzidiya ame û dubare jî rêz û silavê me şemwa re hene.